كبارا كردی لی پارێزگاha Helebê devera sifîrê a girêdayî bajarokê Til Eranê ji eşîra Dinadiyê a ku bi zimanê Kurdî diaxivin û hin malbatên Ereb in, ku nîştecîha gund nêzî 6000 kes in û rûbera gund li ser 1700 dar e, 15 kîlometr li rojhilata Helebê û li bakurê herêmê sifîrê ye. Ji aliyê Rojava ve jî bi gundê Cub el Safa ve û ji aliyê Bakur ve bi gundê Til Elemê navnetewên gund bi çandiniya genim cih nîsk baqil û bi avdana baranê navdar e. Sebzeyên weke becan, bîber û birîk ji ber ku ava li ser çema Firatê tê axa wê bereket e, ji ber ku bi avê dewlemend de zebeş û pembî tê de şîn dibin. Piraniya şîniyên gund piştî çandiniyê bi xwedîkirina sewalên weke pez, bizin, dewar dixebitîn û ji sedî pêncî ciwanên di zeviya dixebitîn. Mîna li Libnanê û li Helebê rêjeya xandinê kêm e ji ber ku di şoreşa Sûriyê de gund rast wêran kirin û wêrakirina hin malbetan hat nemizrandin. Di sala 2012 de şerên di navbera rejîmê û komê çeteyên de û piştre şer û parçebûna di navbera Daeş û komên çeteyên ji hêlekî de û Daeş û rejîmê ji aliyekî din ve ku bû sedema koçberkirina rêjeyeke ji ciwanên gund ji bo herêmê ewalkirina wê weke Cizîrê Kurdistana Iraqê û Ewropayê. Di sala 2013 de li gund ji aliyên komên çeteyên ve hatin qetil kirin. Bi piştgiriya dewleta Tirk bi dehan kes hatin kuştin piştî ku rêjeyan gund heta dawiya sala 2024 kontrolkirina ev agahî ji kesên nîşteciha deverê gihîşte bin destê me.